Bînerên hêja, ji xwe doh li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tevliheviyek derketibû, her kes wê dizane ku çar kes di encama êrîşekê de birîndar bûbûn. Rêveberê Navenda Ragihandinê ya Qesedê Ferhad Şamî derheqê ewê bûyerê de li ser malpera xwe ya fermî agahî belav kirine. Dibêje, doh li derdora her du taxan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê êrîşek li dijî erebeyên sivîlan pêk hat. Ev êrîşa han ji aliyê komên girêdayî Tirkiyê çêbûne û di encamê de çar kes li wê derê birîndar bûne. Yek ji wan rewşa wî xeter e li gor ku Ferhad Şamî gotiye. Her wekî radigihîne ku li kêleka vê êrîşê piştgiriyeke çekdarî ji bajarên Idlib, Mar û Babê û bajarên din yên li bakurê Helebê çêbû û xwestin wê tevliheviyê zêdetir bikin yan jî wê êrîşê zêdetir bikin li hemberî taxên Kurdan di wextekê de dibêje ku propagandayeke reş vê gavê li dijî gelê Kurd li wê derê çêdibe. Lewra Ferhad Şamî dibêje ku ew piştgiriya çekdarî ya ku çûye li derdora wan taxan kom bûye gelekî xeter e û em ditirsin ku wekî pêşgavekê Wekî bûyerên li berava Sûriyê çêdibin, bi taybet ew komkujiyên ku li wê derê çêdibin, Ferhad Şamî vê yekê dibêje, Her wekî radigihîne ku ew berê jî bi diyalogê re bûn û niha jî bi diyalogê re ne, bi taybet di derheqê hemû dozan de, lê belê dibîne ku divê her kes şiyar be li hemberî van planên ku li dijî aramiyê têne kirin. Ev agahiyên dawiyê ne ku di derheqê rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de Ferhad Şamî li ser malpera xwe ya fermî belav kiriye.